Meeskerê Eynzala ku dikevîte aliyê bakurê rojhelatê bajêrkê Zumar bi dîratiya kêmtir ji 3 kîlometran. Ev meeskere wekû gundekî dihête hijmartin, jimareka xêzanên Ereb tê de ne. Piraniya wan jiyaneka sext û dijwar diborînin ji ber ku ne xudan derametekê çandinê ne û Her wesa derfetên karî li evî gundî bi êkcarî nînin. Lewma hinek ji wan wesa bo Dengê Emerîka diyar dikin. Ji bo me em koçber in, me malê xwe li paş xwe hişt. Em ji devera Elberdiyê ne û em hatin Elqaat û ji wir em hatin vê de. Ev malana ne malê me ne, ev malê hevalê me ne. Ew jî koçber bûn çûn Mûsilê. Malê me tune ne. Em nizanin em ê bi ku de herin. Ez zilamekî bi destekê tenê me, ez dixwazim bi serfirazî bîjim, destê xwe li ber kesekê navekim. Ez alîkariyê ji dewletê dixwazim, ez ji Êraqî me, lawê vê dewletê me. Divê ew alîkariya min û malbata min bike. Nimûneka meeskerê Eynzala Herbiya Ehmed ku jiyê wê 67 sal in û deyka neh zaroyan bû. Belê niha bi tenê di xaniyekê kevnar de dijît Bê xwarin û bê vexwarin, tenê hinek kesûkarên herbiyayê car car xwarinê jê re tînin. Lewma dibêjît mirin xweştir e ji evî halî. Xêrxwaz fitarê û paşî vê bûme tînin malê de. Pîçeka arvan tune ye û nan jî nîne. Ez tiştekî ji wan naxwazim, tenê selametiya wan û bi tenê ev bela ji ser me rabe. Meeskerê Domîs ku dikevîte bakurê rojhelatê bajarê Zumar ku ev meeskere pitirî 250 xêzanên Ereba tê de ne ji hoza Ciborî û Cihêşiya. Wesa dene xuyakirin ku êş û azarên wan gelek in, mîna nedabînkirina derfetên karî bûyne hokarên serekî ku feqîrî di nav de berbelav bîtin. Kawa Umer Dengê Emrîka, Nahya Zumar, qeza Tel Efer.